Danasîna hejmara nû ya Kovara Nûbiharê. Kovara Nûbiharê bi hejmara xwe ya 139an careke din derket pêşberî xwendevanên xwe. Kovara Nûbiharê wek tê zanîn li Bakurê Kurdistanê kovara herî temendirêj e. Kovar îsal wê salvegera xwe ya 25emîn pîroz bike. Ev hejmara Nûbiharê jî bi lêkolîn, çîrok, folklor, ceribandin, biyografî, hevpeyvîn û bi helbestên cur bi cur dagirtiye. Bi nivîskar û helbestvanên xwe têra xwe dewlemend bûye. Me got îsal Nûbihar wê 25emîn salvegera damezrandina xwe pîroz bike. Ji bo pîrozbahiyên sala 25emîn gelek kesan pîrozbahiyên xwe pêşkêşê Nûbiharê kirine û rêvebirên weşanxane û kovara Nûbiharê jî hinek ji wan pîrozbahiyan li ser rûpelên hejmara nû ya kovara Nûbiharê weşandine. Heta niha li ser Nûbiharê gelek tişt hatine nivîsîn, ji vir pê ve jî wê gelek xebat bêne kirin. Niha jî li Zanîngeha Çewligê li ser Nûbiharê yekem car tezeke akademîk hate amadekirin. Ji xwe hûn ê bibînin, di vê hejmarê de Mihemed Zahir Ertekîn li ser vê tezê nivîsiye. Xwediya tezê Turkan Tosun e. Mijara wê jî edebiyata zarokan di kovara Nûbiharê de, salên navbera 1992 û 2010an de ye. Îbnê Batuta seyyahekî navdar ê Fasî ye û di sedsala çardan de jiyaye. Murad Celalî seyahatnameya wî daye ber xwe û li ku derê navê Kurdan, bajarên wan, navdarên wan derbas dibin, tev kirine mijara nivîsa xwe. Wekî ku em dizanin, pîrê terîqeta Neqşîbendîtiyê Mewlana Xalidê Şehrezorî Kurdekî Şehrezorê ye û terîqeta Neqşîbendîtiyê bi xêra wî li Kurdistan û Rojhilata Navîn belav bûye. Martin Van Burines di nivîsa xwe ya balkêş de tesîra Mewlana Xalid digihîne li başûrê Rojhilata Asyayê jî. Ev meqaleya hêja Talat Înanç wergerandiye Kurmancî. Xwezî wekî Rohat Alakom çend nivîskarên me yên din hebana. Mala Rohat Alakom ava be. Ev çend hejmar in li Swêdê şopên Kurdan yek û yek taqîb dike û me pê haydar dike. Dizanim di warê rewşenbîr û nivîskariya Kurdî de rola Swêdê gelek e. Lê li gelek welatên din jî Kurd hene. Kesên din rabana û bi vê usûlê behsa Kurdên deverên din bikirana çiqas baş dibû. Nivîskar û lêkolînerê hêja Ziya Avci ji kitêba Mêjûy Edebî Kurdî beşê li ser jiyana Elaeddîn Seccadî ji Soranî kiriye Kurmancî û ev kesê hêja bi me daye nasandin. Nivîsa Evdirehman Adak ya li ser Mela Ehmedê Zinar Axî û nivîsa Hemîn Omar ya li ser şairê Soran Mewlewî du nivîsên lêkolînî û balkêş in. Nihat Gültekin ji Kurdên Ermenistanê bi Mirazê Cemal re li ser rewşa Kurdên Ermenistana berê û ya îro hevpeyvînek xweş çêkiriye. Çetoyê Zêdo di dîroka şanoya Kurdî de li Iraq, Îran, Sûrî, Ermenistan, Gurcistan, Tirkiye û li Ewropayê çiqas metnên çapbûyî hene, nav bi nav dane û nivîsek ku bibe çavkanî nivîsiye. Wekî din, Yunus Dilkoçer, Rojen Barnas, Berken Bere, Hayrullah Acar, Şahînê Bekirê Soreklî, Elî Qeredenîz, Hêmîn Omer, Abdullah Încekan, Ayhan Meretowar, Yunus Amedî, Nûdem Hezex, Recep Dildar, Sîpanî, Mesûd Serfiraz, Mehmet Metîn Barlik, Besra Pîraniş, Mewlûd Oğuz, Hanefî Taşkin, Mehmet Alî Alûç, Evdî Hesqera û Rizgar Elegez di vê hejmarê de bi nivîs, çîrok û helbestên xwe cî girtine. Belê guhdarên hêja heta bernameyeke din a Kovar Nasînê bimînin di nav xêr û xweşiyê de.